Bavê min jî mîna gelek Ermeniyan di çaxê tevkujiya Ermeniyan de bireya Kurdan ji kuştina bi Tirkan re hatibû rizgar kirin. Ji buna wê her tim ji min re digot: Kurê min, qedrû qîmeteke mezin bidin Kurdan. Kurdan ji bîr nekin, keda wan li ser min pire. Ewan min xwedî kir û heke ne ji wan buna, niha du xuşk û vêgavê du birayê xwe jî winê tune buna. Ji ber vê yekê qedrû qîmetê bidin Kurda. Ew axayê Kurd bûn ku bi dizî ez di mala xwe de xwedî kirim û piştre jî şandim bin xetê. Ji ber vê yekê divê hûn qedrê wan bizanin. Aram Kurê Tigran Melikiyan di sala 1934 de li Qamişlokê di nava malbateke hejar de hat dinê. Karê xwe yê hunerî bi evînek dijî hîz û xweşî di temenên 18 saliyê de di dawet û şahiyên Kurdan û Ermeniyan de dest pê kir. Bavê wî di karê strangotinê de ew pir teşwîq kir ku rêya hunerê bidomîne. Di sala 1966 de bi malbata xwe re çûn Ermenistanê û heya sala 1985 di radyo Erivanê de mîna xebatkarekî fermî xebitî. Kelamên aram yên evîndariyê rewşa sosyolojî û kelamên siyasî jî rewşa siyasî ya gelê Kurd didin nasandin. Mamosteyê me Aram Tigran bi prensîbên xwe yên ehlaqî û kesayetiya xwe ya bilind jî di nava Kurdan de xwedî rûmet û hurmeteke bilinde. Aram Tigran di sala 1990 de wek pênaber çûbû Ewropayê. Di roja 8 tebaha 2009 de li Atinayê çû ser dilovaniya xwe.